şêva sêyemîn, odeya şah bi bêdengiyeke kûr dagirtî bû. Şah Şehriyar zûr û niştibû û li benda berdewamiya çîrokê bû. Şehrazadê bi rûkenî û rêzdarî dest pê kir. Bazirganê dilsoz vegeriyabû mala xwe. Tevahiya salê wî malê xwe li ser zarokên xwe dabeş kir, deynên xwe yên li ser gerdenê hemûdan û amadekariya mirîna xwe kir. Malbata wî bi girîn û şînê lava dikirin ku ew neçe, lê wî digot, ez zilamê soza xwe me. Merivê ku soza xwe bixwe, rûmeta xwe winda dike. Gavasal kediya, bazirgan çenteyê xwe hilda. Kefenê xwe bixwere, bir û gihîşt bin heman dara li çolê. Li wir rûnişt û bi hêsirên çavan li benda mirîna xwe ma. Dema ew li benda dew bû. Kalekî ku xezalek bi benekî li pey xwe dikişand, nêzîkî darê bû. Kalik silav da bazirgan û pirsî ka çima ew di vê çola çolistan de bi tenê digirî. Bazirgan çîroka xwe û soza ku daye dêw ji Kalik re vegot. Kalik gelekî heyirî ma û got, ez son dixwim. Ez ji vir naçim heta ku ez nebinim ka dê çi bete serê te. Gava ew dipeyivîn. Kalekî duyemê ku du kûçikên reş li pey wî bûn hat. Paşê kalekî sêyem jî hat. Her du kalikan jî çîrok bihîstin û biryar dan ku li wir li benda encamê bimînin. Cî nişka ve. Asman tarî bû. Erd hejiya û dêw bi şûrê xwe yê tûj dî nava dûmanê de xuya bû. Dêw nêzî bazirgan bû û got rabe. Dema te kediya ye. Di wê gavê de, Kalikê yekemê bi xezalê re gav avêt pêş. Li ber dêw xwe tewand û got, ey dêwê mezin. Heke ez çîroka xwe û ya vê xezalê ji te re vebêjim û tu vê çîrokê ji her tiştî sêrtir bibînî, ma tu yê sersedî yek li ser sêya gunehê vî bazirganî bibexşînî. Dêw piştî hinek ramanê got, belê, heke çîroka te bi rastî ecêb be, ez ê sersedî yek canê wî bibexşînim. Kalik dest bi çîroka xwe kir. Wî got ku ev xezal di rastiyê de hevjîna wî ya xayîn e. Wî bi sêhirbaziyê kurê wî û jina wî ya din veguherandibû çêlekan da ku wan bide serjêkirin. Lê bi alîkariya keçeke gundî ya zana, wî sêhir xera kirbû û wekî ceza, hevjîna xwe veguherandibû vê xezalê. Dêw ji vê çîroka sêhirbazî û tolhildanê pir hez kir û got, ev çîrokeke pir seyr e. Min sersedî yek gunehê wî bexşand. Paşê Kalikê duyem hat pêş û çîroka xwe ya li ser du kûçikên reş ku di rastiyê de birayên wî yên dexes û xayîn bûn vegot. Dêw ji vê çîrokê jî pir bandor bû û sersedî yeka din jî bexşand. Di dawiyê de, Kalikê sêyem çîroka xwe ya hîn ecêbtir pêşkêş kir. Dêw êdî nekarî xwe ragire, keniya û got, min hemû gunehên vî bazirganî bexşandin. Ji ber xatirê çîrokên we, ez canê wî didimê. Dêw di nava bagerê dûmanê de winda bû. Bazirganê ku ji mirinê rizgar bibû, spasiya kalikan kir û bi silametî vegeriya mala xwe. Şehrazadê hinekî bêhna xwe veda. Nêrîk û tîrêjên sibehê dîsa xuya dibin. Şah Şehriyar bi dilxweşî got, çîrokeke pir biheyecan û dadperwer bû. Şehrazadê bi fersendê girt û got şahê min,
Ev çîrok li tenişta çîroka masîgir û kûzê sifrî pir hêsan û biçûk e. Heke hûn bihêlin ez bijîm, ez ê şeva din wê ji we re vebêjim. Şah ferman da ku Şehrazad şevek din jî zindî bimîne.